Li ser gora Seydayê Cigerxwîn hejmarek ji nivîskar û rewşenbîrên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di 34emîn salvegera koça dawî ya Seydayê Cigerxwîn civiyan. Dibe ku li seranserî salê di vê rojê tenê de tevaya yekîtiyên nivîskar û rewşenbîran bi hevra li ser gora Seyda dicivin û hinekî banga Seyda bi lihevgirtinê pêk tînin. Lê di roj û mehên salê yên mayî de û ji ber nakokiyên cûrbecûr li gel hev nayêne dîtin û li gorî tevaya nerînan sedemên van nakokiyan jî bi giştî helwestên siyasî ne. Eger em bêjin nexweşiyek me heye û nakokiyê me hene ji siyasetmedara wek ew destdariya wan li ser civakê heye digihê van kesê hanê eger çi roşenbîr be çi nivîskar be eger çi sazî şê be bi navê van em bêjin van nivîskara van roşenbîra ew nexweşiya hanê digihê va kesa jî dihêle heger bi cî neyê derengî dixîne. Ez dibêjim aneka di vê dema ku tu vê pirsê ji min dike têkilî û dan û stendinek bi giş bi xurtayî di navbera me û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistan Kurdê Sûriya de heye û em bi hêvî ne wê encamê va giftoya giftugoya bin go em herdu yekîtî wek gava yekemîn em bibin yek. Hin rewşenbîrên ku ji derveyî hemû rêxistin û yekîtiyan e, dibêjin ku pêwist e nivîskar kesekî serbixwe be û wijdanê gel be. Her wiha dibêjin jî ku ew nivîskarên xurt û xwedî bandor li Rojavayê Kurdistanê kêm in û eger hin rewşenbîrên wiha jî hebûn, ji ber krîza Sûriyê koçberî derveyî welat bûn. Nivîskarê ê rast û dirust tune ne û destê rêxistina dua de gelkî dirêj e. Nivîskarê rast û dirust bi gava ge em Hellacê Bexdadî em bînin holê, ê nivîskar bi ser bîr û baweriya xwe bi, bi ti rêxistinan ve nayê girêdan. Erê wê mêldarê rêxistinkê bi, bes bi tev bi hestê xwe û ramana xwe nabe. Ji ber ku nivîskarê me tune ne. Li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê Şeş sazî û rêxistinên rewşenbîr û nivîskaran hene û tevaya navên wan jî bi yekîtiyê dest pê dikin. Lê ew jî mîna partiyên siyasî ne li gorî bang û daxwaza Seydayê Cegerxwîn in. Eger em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Seydayê Cegerxwîn di vê parçeya helbestê de bang dike û dibêje misogerkirina avakirina welatekî di riya yekîtiyê re ye. Lê li tersê wê li ser xakê em dibînin aliyên siyasî, rewşenbîr û nivîskar roj bi roj tar û mar dibin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.